بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendin hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bahwerî û Civak dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me di derhema saleke nû û welatekî nû. Bêgoman beriya çend rojekî me xatir ji salekê xwest û me pêşwaziya saleke nû kir. Salek ji emrê me çû, bi çi qencî û çi xerabî êgo me tê de kirê û temam li ser me hate nivîsandin, qencî be an xerabî be. Û em ketna saleke nû de, em nizanin em ê wê salê berdewam bikin an na. Ji bo vê yekê ew mirovê Xuda aqil û zane gerek aqil ji sala çûnê bigire û jêr bibe weke sûdkirinekê, derzekê jê encam bigire. Ji bo vê yekê gerek her yek ji me di sala nû de li Xuda vegere. Rûpelek nû di navbera xwe û Xuda de veke. Li qenciyê xwedî derkeve û hewza xwe ji xerabiyê bike, her wiha jê dûr bikeve. Bi vî awayî birayê min em karin bêjin me pêşwaziya saleke nû kir. Bêguman wek ku me anî ziman mijara xeleka me saleke nû û welatekî nû. Ji bo xatirê em nas bikin bê ev mijara me çi giringiyê wê hene di sala nû de, çi ders ji sala çûnî de me aqil jê girt. Dema ku em tê de jiyan dikin mexlûqek ji ê Xuda ye. Pênasiya wê çi ye? Û gelek pirsê me yê giranbuhayî rengîn di derhema mijara me de hene. Em ê va temama ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner her wiha mamosteyê olî. Em jê re dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama civak û bawerî. Xêra Xwedê li te bê Seyda û ez spasiya te dikim û spasiya qenatê Rojava dikim û ez hêvîkar im ji Xweda ku alîkariya me bike û em tiştekî qenc û rind û baş di vê programê de bidina dîtin. Ehlen we sehlen Seyda. Wellahî mamoste em gelekî kêfxweş dibin û ez di wî sûretî de me jî goh beşdarê me jî kêfxweş dibin dema mamosteyên wek te li me dibin mêvan û va pirsê me bi giranî li ser disekinin û bi firehî li gor demê şîrove dikin. İnşallah. İnşallah Seyda. Lê belê Daîmen mirov di neqeba hêvî û berpirsyariyê de ye, di çi sala ku em dikevine tê de. Yanî di çi salê nû de. Rola lêvegeriya bi al Xuda ve dema ku mirov tobe dike û mirov rûpelek nû di navbera xwe û Xuda de vedike di her salê nû de. Tobe, îstixfarî çi rolê di vê yekê de distînin? Seyda ev pirsa me du şaxê wê hene. Kerem bike mamoste. Yek şaxê wê êno ev sala ku çûn yekê weke ku mesela me kurdî heye dibê kumê xwe deyne pêşiya xwe û pê bişêwira. Êno ev sala çûyî tê vegerê lê meyzênê ke êno tiştê ku tê de çûwa Xêra wê gelek bû, şerrê wê gelek e. Wextê ku xêr gelek bê, gerek mirov spasiya Rebbilalemîn bike, ino Xweda ez wefiqandim ku ev tiştê hene min kir û ev sala min bi xweşî çû. Tiştin newaqis wê tê de hebin û kêmayî tê de hebin, em ê ez ê muhawele kim ê ku zanebê û fehman bê. Wê bi ez ê muhawele kim ku ev sala ku bê, Ev sala ku bê ez xwe ji wa tişta jî xilas kim ji bo rûpelê me spî bibî û ji guneha xalî bibî û ez vegerim ke enû ez nû ji diya xwe re çêbûm. Ev şaxê ewla. Şaxa dîtirê poşmanî ya. Poşmanî jî kî enû ev jî kî Ji vê pirsiya ka poşmanî çi ya û çi fêda poşmanî heye û poşmanî wê te gihênî cem Xwedayê te û lê wê te nagihêne cem Xwedayê te. Îden şaxa ewil em dibêjin çi Xweda çi dibêje? Dibê ya eyyuhellezîne amenû ttequllah. Ji Xwedê bitirsin. Wel tenzur nefsun ma qeddemet li ged. Wettequllaha innallaha xebîrun bîma te'melûn. Înû tê hesabê xwe bikî înû ka te çi kir ji vê ev sala çûyî te çi çi kir û te çi li pêşa xwe ava kir. Weke ku ê xelîfeyê Umewî ji alimekî misilman pirsî dibêje de Ebîl Hazim el A'rec gotî goya Eba Hazim Em çima ji mirinê ditirsin û em hesabê wê dikin? Got lê eno we dinya xwe ava kiriye û tişt hemû li cem we serbest in û hemû mewcûd in we bi talî neîmê de ne û di kêfê de ne û taliya axireta xwe we xirabe hişt. Fewîn naxwazin ji avayiyê û herna xirab ciha. Naxwazin ev jî. Îzan ê zane bike divê dinya xwe jî ava ke û pêşiya xwe jî ava ke. Û Rebbil Alemîn dibêjî divê wel tenzur nefsun ma qeddemet li xeyd. Hay ji xwe heba û pêşiya xwe ava ke lê enu ev heyata te ye û ev natê pê muhasebe kê. Wê roja wê rok bi ser te de yê lê enu Xweda dibêjî çi Efehesibtum ennema xeleqnakum ebethen we ennekum îleyna la turceûn yanî hûn hatine dinyayê bê fêda ne hûn hatine hedefekî we heye armancek heye hûn hatine ji bo wê armancî femana xwe tê divê pêşiya xwe ava kî ku roja ku tu çûyî wî cihî tu zanibî ku inu te tiştek kiriye û tu mademkî sal çû mademkî sal çû îzen tu gavekê bi ser mirinê de çûyî û tu gavekê ji dinyayê dûr ketî. Fa wextê ku ev gavê te wilo hebin wê rok ê tu wê na winê leqayê binya mirov. Winê leqayê hebin. Madem kî winê leqayê hev dibûn divê tu hesabê wê wê rojê bikî. Tu wê hesabê rojê bikî û wextê ku tu çûyî tu ser bilindayî çi herî. Liannu ev tiştê hana hemû tê ser te nivîsandin. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdaran min xeyrin muhdaran we ma amilet min sû teveddu lew enne beyneha we beynehu emeden beîden we yuhezzirukumullahu nefseh. Tiştê ku tu dikî xêr bê ji te re tê nivîsandin, şer bê ser te tê nivîsandin. Fe ê ku zanebî û sala wî çû û pêş gavekê pêş de çû û gavekê ji dinyayê çû ê ku zanebî û hesabê xwe bike divê bihêlê ku melekê ser milê rastê bişixulê û melekê ser milê çepê neherikê û tişixulî nekê û Quran dê Qurana Kerîm dibêje çi yewmeizin tu'radûne la texfa minkum xafiye. Îzin em dibêjin wextê ku muhaseba xwe bikî. û bixwazê meyzênê xêr çiqa kiriya û şer çiqa kiriya û bixwazê ku ino wî şerê ku teqsîratî çêbûya di vê sala nû de dewsa wî bixê xêr û bixê ferahî û bixê qencî ew tiştekî gelkî baş e û wê sefhe wê rûpelî wî spî bî. Rûpel wê spî bî û bi nefsel weqt wê nêzîkî Xweda çî bî. We mademkî ku bû nivîsêkê Xweda, Xweda jî wê tê razî bî û wextê ku Xweda ji te razî ya manayê te fêde kir dinya û axîra. Ev yanî weke dibê şaxê ewil ji pirsî ya. Şaxê me yê dûtirê ji pirsî çi ya? Poşmanî. Û te diketî vê sala nû de û te hesabatê xwe kirin û te meyzan xêrê ku te kirina û şerê ku bi te re çêbûna divê tu poşman bibî ser tiştê ku bi te re teqsîratî çêbûa. Wextê ku te poşman bûyî û ew poşmaniya rast wê te gihînî Xweda. Wextê ku tu gihandî Xweda, Xweda wê ji te razî bî. Çilo wê min gihînî Xweda? Xweda dibêjî Divê wextê got poşman bûyî û poşmantiya te rast bî ez ê hiş te kim. Û wextê got hiş te kir mane wê te gihênî tiştê got tu bixwazî. Xweda çi dibêjî? Bi innallaha yuhibbu tewwabîn we yuhibbu mutetahhirîn. Aywa. Dûvre Xweda jî dibêjê ta divê wextê te guneh kir tu bixwazî tu wî gunehê bimehênî û tu hilênî poşman bibe. Û were bi ser min de û bixwaza ku ez wî gunhî ser te hilênim û te pelê xwe spî bikî. Xweda çi dibêjî? Dibê wetûbû îlellahî cemî'en eyyuhel mu'mînûn leellekum tuflihûn. Leellekum tuflihûn. Dûvre va va min tobe kir yekê bêje xêr min tobe kir fayda fêda tobê çi çawa fêda tobê gelek a te poşman poşman bûyî te rûpelek neqeba xwe û xwedayê xwe de vekir û xwedayê te wê ji te razî bê û xwedayê te wê hiştekê madem kî poşmaniya te rast e çi dibêjî xweda dibê ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellahi tewbeten nesûha. Poşmanîke rast bikin. Wextê te poşmaniya rast kir çi bide? Esa rabbukum en en yukeffira ankum seyyiatikum. Sefha we wê mihêlî. Deftera we reş wê spîkê. Yukeffir ankum seyyiatikum ve yudxilekum cennatin tecri min tahtiha al-anhar. Manê keta cenetê de. Tişkî dî heye inu em Rêberê me pêxember e. Û pêxember guneh ser nînin. Xweda gunhî wî ku guneh hebin jî kê hilandine ser. Liyagfirallahu ma teqeddeme min zenbike we ma teexxer. Pêxemberê me dibêje dibê ya ya mirova ya misilmana tobe bikin. Tobe bikin. Ya eyyuhen nas tubu ila rabbikum fe innî etûbu fî kulli yewmin mi'et merre. Maşallah. Ev pêxember bû aleyhi salatu ve selam. Wextê got pêxember wilo gotiya manayê ev toba qîmetê wê heye, ev poşmanî qedrê wê heye, ev poşmanî te digihênî Xwedayê te û wextê Xweda hiş te bikê manayê wê riya rast dê ber te û wê te bê seada û hena û rahet el bal. Di dinyayê de jî kê poşmanî tiştekî dî jî tê ji kî re tînî. Vêca ev ji dinyayê re ye. Xweda çi dibêjê? Di ser zimanê pêxemberê xwe Hûd dibêjê, Ve ya qewm istagfirû rabbekum thumma tûbû îleyhî yursil semaa aleykum midraran. Ha, baran û xêr wê bi ser we de yê. Ve yezîdukum quwweten îla Quwwetikum. Aha. Wê wê quwetê jî dê wa û wê sihetê dê wa û ji berê wê we pêşxê ser xurtbûna were wê hêzekî xurtir jî bide. Ebeden tûbû îlâ rabbikum ve yezidkum quwweten îlâ quwwetikum. Ha poşman ev tiştê hene û tu wilo dibêjî wela tetewellew mucrimîn ê go poşman nebê û ê go nexwazê. Rûpelekî bi xwe û nabêna xwe û Rebbê xwe de veke ew bê mucrim. Wextê ku dibê mucrim la yelûmenne illa nefsehu gazna wî ji nefsa wî ye. Roja ku Xweda muhaseba wî bikê û wî bixê êgir de û xeyrî wî herê bihiştê divê gazna xwe ji nefsa xwe bike lê eno Xweda jê re gotiye were poşman bibe û were cem min ez ê te qebûl kim û ez ê hiştekim û ez ê Xêra bi ser te rijênim. Feîzen em dibêjin êno sala nû ê ku zane bê û biaqil bê wê meyzênê hîsabatê xwe kê ka çi kir sala sala çûyî çi guneh kirin û çi xêr kirin. Wextê ku meyzên sala wî baş bê û xêrî wî baş bin Gerek spasiya Rebbil Alemîn bikî. Wextê meydan ku teqsîratî heye gerek li vê sala nû bixwazî ku ew teqsîratiyê sala çûyî hebê nebê û poşman bibê û neqeba xwe û xwedayê xwe xweş bikê wextê ku wilo çêbû wê fêdekê li dinyayê jî kê û li axretê. Rast e. Bi rastî te wilo tiştekî balkêş anî bîra min. Kerem ka. Ev însanê wilo ku bi dinyayê ve girêdayî û ji mirinê ditirsin, wek ku te anî ziman cihê xwe li dinyayê xweş dikin, nema divin ku ji dinyayê bar bikin. Lûra xweşî û xweşiyê tê de dibînin. Û tirsa wa çi ye? Ji axretê. Subhanallah dibin mîna wî şagirtî û wî talibê. Dema ku ezmûnê wî nêzîk dibin, îmtîhanatê wî nêzîk dibin, ew şagirtî ku xweşik li xwendina xwe xwedî derketibê, ezber kiribê, berî wî li îmtîhanê tirs nake vê dilê wî de. Dizane ku wê serkeftî derbasî ezmûna xwe bibe û wê serkeftî jî derkeve çima xwe jê re amade kiriye. Bi lêbelê ew şagirtiyê ku li kitêbê xwe pirtûkê xwe venekirine û nexwandiye. Ewala sibe ezmûne ne, sibe îmtîhan in. Tu nerê bi tirs wê biçe. Çima jêr neamede ye? Lora nexwandiye û xwe jêr amade nekiriye wê tirsa wî hebe. Lê em ji Xuda bi hêvî ne. Go me li dinyayê wek go bav û kalê me digotin dema go mirovek diçû dilovaniya Xuda, Digot Xwedê Teala wî li dinyayê poşman neke. Yanî axireta wî xweş be û hesabek hesan pêr bidê danîn. Lê belê mamoste wek ku me di destpêka xeleka xwe de jî got, me xatir ji salekê çûyî xwest û em ketine saleke nû de. Gelo ew derzê ku mirov jê sûd bigire ji sala çûyî ye û mirov karibe sala xwe nû li ser ava bike. Ti karê ji me re bînê ziman? Madem kî ew sal çû em gavekê bi ser mirinê de çû. Û em gavekê ji dinyayê dûr ketin. Madem kî û em dinya me ji me re namînî. Madem kî wilo em gava dimeşin wê rok ê ku em leqayî mirinê bibin. Got, Mirov leqayê mirinê bî, hingî divê yek zanibê ino ka te çi kiriya û te çiqa qencî kiriya û te çika karê baş kiriya ji bona te ji mirinê netirsî. Û çiqa gol tu bimênê di dinyayê de jî kê hey wê mirin bi ser yekî de yî. Qur'ana pîroz dibêje, Qul meta'u dunya qelîl. Wel-axîretu xeyrun lîmen îtteqa ê ku ji tirsê ji Xweda bitirsê û tirsa Xwedê di zikê wî de bê, zanê ku ino dinya wê çê û axiret jê re xêr a û dûv re eletûlê axiretê de mînê, wela tuzlemûne fetîlen. Îden wextê ku ev ev sala me yî ku ku çû çi fêde da çi fêde da me da me ênû emir diçî û em diçin bi ser mirinê de. Bi oxirê de diçin. Çiqa got bimênê jî kê. Çi qate bimînî bi nisbet ji dinyayê re emir hindik a. Emir hindik a. Ya en wextê ku Nebî Nûh dibêjin dibê dibê felebîse fî qewmî elfe senetin îla xemsîne ame. Di nav hevalê di nav qewmê xwe de 950 salî ma. Pişt wê re jî gelek ma. Wextê ku giha çaxê talî û hat ku vê ca herê ji dinyayê gotinê de kete dinya çilo dît. Got min dît ka eno ji derîkê ez ketime derîkî de. Min baş û ehlê kaf wextê ku ji wa pirsîm 300 salî man wele bîsû fî kafî selasamiet sinîn wezdadû tisan. Got rabûn got qalu kem lebisna ya qalu lebisna yewmen û ba'da yewm. Yani em rokê men rokê men aqil û xweda dibêjî ji kê dibê yewme tequmu saatu yuqsimu l-mucrimuna ma lebisu geyra saa. Kezalike kanu yufun. Ew ka emrê ku xwe dibê salê saetekê pê va em nemana. Femadem kî wilo ya û emir diçê û ti weke ku tu bêjî tu dimeşê bi bar axretê re gerek ti deftera xwe deynî ber xwe û rûpelê xwe deynî ber xwe û ti meyzênî inu daîmen ti tiştê baş bikî û ti ê dûr Ji ê ne baş dijê dûr kevê lê en û hemû ser te tê nivîsandin. Dibêjin dibê çi? Dibê tiştê ku baş bin te'b tê de hebê jî kê lakin ew te'ba wî mirov ji bîr dikê xêr dimînî. Tiştê ku ne baş bin û lizet tê de hebê ew lizet diçê û gunehê yekî dimînin. Madem kî her tişt ser te tê nivîsandin, xêr tê nivîsandin û ne xêr tê nivîsandin, gerek ti zanebî û ti eqlê xwe îstemal ke ya mirova û ti riya rast bigirî, ev riya rast wê te gihênî Xweda û wê te gihênî bihiştî û wê te gihênî raheta ebedî. Raheta ebedî. Ibn Mesûd çi dibêje sehabîkê Resûlullah? Dibê ma nedimtu ez poşman nebûma. Ma nedimtu ala şeyin. Poşman nedemî poşmaniyan bes ser tiştekê ya. Poşmaniyan ser ser roka. Rojavê çû ava emrê min kêm bû û emelê min zêde nebû. La ilahe illallah. Ma nedimtu ala şeyin nedemî ala yewmin garubet şemsuhu neqasa fîhî ecelî ve lem yezded fîhî amelî. La ilahe illallah. Feîzen ma em dibêjin ênu ew sala ku çûa bere bibê mamosta be bibê bistan û bibê ders ji mirov re ku mirov karibî di sala nû de xwe ji wa tiştê newaqisa xilas bikê û tiştê baş bikê û yek bimeşê bi ser Rebbil Alemîn de lêennu pêşiya yekî Hesab heye û pêşiya yekî îqab jî heye. Hinekî wê bêjin ya exî me hema win dibêjin qiyamet me ka qiyamet? Ka em dibê baba qiyamet madem kî tu mirî qiyameta te re bû. Eleqa te dij xeyrî tê nîna. İza mate ibnu Adem qamet qiyametuhu. Madem kî qamet qiyametuhu tu çi qat dinyayê dibînî Resulullah dibêje a'maru ummetî beyne sittîne ile seb'în ve qelle men yecûz. Xelî te sed sal kir. Sed sal di emrê zeman de ne tişta. Rast. Ne ne tişta. Fe îzen li vê dî kumê weke me got ew cî me got kumê xwe deyne pê ser pêşiya xwe û ji xwe pê bişewira û sefha xwe spî bika û tiştê ku ku tê de reş bibin poşman bibe û here bal Xwedê ve ji bo wayê reş safî bike ji te re. Wek Hezretî Umer razîbûna Xwedê lê bê dibêje, Hasibû enfusekum qeble en tuhasebu we zînû amalekum qeble en tuzene aleykum. We teheyyeû lil ardil ekber. Û Rebbil Alemîn çi dibêje? Dibê illa men tabe we amene we amile amelen salihen. Allahu ekber. Feulaike yubeddilullâhu seyyiâtihim hasenât. Allah. Sefha wî reş spî kir. Ve kânallâhu gafûran rahîma. Ya Allah. Kâne gafûran rahîma. Febitalî êno ev dersê ku ji vê sala ku çûyî û ev dersê ku ji vê sala ku bê gerek mirov hey ji xwe bê û rûpelekî nû vekê û neqeba xwe û xwedayê xwe xweş bikê. Belê mamoste Me nas kir bê çi wek gotî însan dema ku salekî xatir jê dixwaze pêşwaziya salekî nû dike. Arkê wî bi çi awayê ji sala çûyî we çi ders û sûdkirinê yanî îstîfadê ji sala çûyî bike yanî ji kêmasiyê got sala çûyî çû wê sala nû bi çi awayî pêşwaziya wî bike û wê çilo pêşwaziya vê sala nû bike yanî însan li ser xwe bisekine heta jê bê eger kêmasiyê wî sala çûyî de hebûn got ev sala bê kêmasiyê wî nebin û qenciya tê de pir bike. Û ji xwe hega sala çûyî ji emrê însan jî kêmasiyê wî nebin, gerek hewl bide ku ev sale bê qenciyê wî pirtir bibin. Lê belê ev temam jî tê naskirin bi kêlîka, bi dema, bi saeta. Wek ku dibêjin dibê sê saet di jiyana mirov de hene. Saetek çû û saeta ti tê de û saetek tê. Saeta çû li ser te hat nivîsandin. Xêr be an xerabî be. Qencî be an xerabî be. Û saeta go bê tu nizanê tê bigêjê de an tu nagêjê de. Ji bo vê yekê ew saeta go tu tê de ya û insan bera ka li karê pîroz û paqij xwedî derkeve, ew karê go Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye, Li qenciyê mirov xwedî derkeve û hewza xwe ji xerabiyê bike û ji xerabiyê dûr bikeve. Lê belê pirsa min, em dizanin ku weqt yan dem mexlûqek ji mexlûqatê Xwedanê Izzetê ye. Dema ku em dibê weqt, em çawa karin pênasiya wê bidin zanîn an bidin naskirin ji temaşevana re. Seyda li weqt dibê sînora di navbêna di tişta de ye. Kerem bik Seydayê. Di navbêna di tişta de ye. Tiştekî xuya î çûa û tiştkî xuya wê î. Dibê el-heddu beyne emreyn eheduhuma me'lûmun sabiq Wal-axeru me'lûmun lahiq. Wê li vegerî. Ev bêjnê de wexta û çaxa. Ev wextê hana Xweda çêkiriya. Xweda çêkiriya. Û ev wext ni'mete ji Xweda Rabbil Alemîn. Ni'mete. Wextê ku wî çêkiriya ew wî wextî ji kê dimeşênî û didevirênî. Madem kî wî çêkiriya û ew dimeşênî û ev wext emrê mirova. Ev wext emrê mirova li tiştê ku diçê nema divegerê û emir diçê. Emer bin Ebdilezîz çi dibêjê xelîfa? Dibê şev û ro bi te re dişixulin. Bi te re dişixulin. Yani siheta te dibin, ciyana te dibin, hino hino te kêm dikin û te dihefên bi ser mirê de. Madem kî wilo ya di ti jî ji xwe re dua de bişixula. Ez ê çilo dua de bişixulim? Emelê qenc bika û emelê salih bika û karê baş bika ji bona ku ew ew karê xwe dikin tu jî karê xwe bika. Roja ku Roja te hat tê mezin te te sefha te xweşika û te şixulê xwe kiriya û te texsîratî nekiriya. Ev wextê hene Xweda çê kiriya û Xweda ev ev wextê hat bê mexlûqa. Çilo mexlûqa hinekî wê bêjin yaxê çilo tu dibêjî mexlûqa. Em dibêjin mexlûqa lî en wextê Xweda mexlûqatin çêkirin diriya wa mexlûqata me wext nas kir. Çi çêkir wan Xweda dibêjî huwe lezî ceale şemse diyaen wel qemere nûran ve qedderehu menazile lite'lemû edede sinîne wel hisab. Di riya rojê de û di riya heyvê de em nas dikin îro roja Dûvre wê şev ê, dûvre wê în ê û dûvre wê heyv ê û dûvre wê sal ê, dûvre wê dirya wana de ya. Huwe lezî ceale şemsa diyaen wel qemere nûran we qedderehu menazil. Heyva, heyv diçî. Lite'lemû edede sinîna wel hisab. Fa eva. Ev wextê ha jî kî madem kî ev te hatiye vê dinyayê û emrê te mehdûd e û çi qasî tu bimênî jî kî mehdûd e û ev ev wextê hana kê kê te daye naskirîn ro û û heyf. Wextê ku ro heyv te daye naskirîn fêdê ji wî wextî bike lê eno ev wext rokê heye wê çî. Wê çi? Çilo wê çi? Wê wext çi? Kengî wê çi? Ku Xweda dibêje kullu men aleyha fan. Ve yebqa wechhu rabbike zul celali wel ikram. Çilo menfeet ro çû heyv çû wext jî nema. Belê sada. Wext nema. Madem kî wilo ya gerek tu hêvî tu ji vî wextî fêde bikî û tu emelê karê baş bikî û tu meyzênî înû ev wextê ana mehdûd e muddeke mueyene û wê çê û tu jî tê pêre çê. Madem kî got wê çê Bixwaza got emelekî xêrê bikî û te qenciyê bikî roja got herî te herî serbilindayî herî huzûra Rebbil Alemîn. Rast e mamoste em ji bîr nekin jî gelek giringî û qedrê û cihê û wextê li cem Xwedanê Ezetê heye. Ji bo vê yekê Xwedanê Ezetê pê sond xwariye. Û wextê ku Xwedê Teala pê sond xwariye gerek em nas bikin ku evaya tiştekî pîroz e lewra Xwedê Teala bi tiştekî sond nexwariye pêvî tiştekî pîroz pêvî ku em dizanin ji Xwedê re heye bi çi sond bixwe lê belê insan nabe sond bixwe pêvî bi Xwedanê Îzzetê û di gelek ayeta de ji Qur'ana pîroz Sûnd xwariye. Dikarî ji me hina ji wa û ji temaşevanan re bîne ziman. Xweda subhanehu ve teala sûnd xwa li'ennu weqt li cem rind e û cem bilind e û bi qîmetlî ye. Lîzalik Xweda pê sûnd xwariye. Wextê ku pê sûnd xwariye maneyê qîmetekî bêhtir dayê de. Qîmetekî bêhtir daye weqt û em ji me re jî gotiye Ên wextê ku min sond xwariye win jî hey ji vî wextî hebin û win wextê xwe winda nekin û tiştê ku win li dinyayê de bimînin çi lehza ew çi wextê ku bi ser we de herê fêdê jê bikin. Fa li gelek ayeta û Qur'ana pîroz de Xweda sond xwariya bi weqt. Weke çi? Xweda dibê wedduha welleylî îza seca. Ev yek. Ev duha ya. Kotiya wel fecrî we leyalin eşrin. Bu gelek ayete çikiriyor. Ve gotiya wel leyli îza yegşa wel neharî îza tecella. Û gal gotiye jî wel asrî innel insane lefî xusr. Innel insane lefî xusr. Wel leyli îz edber wel subhî îza esfer. Welleyli îza es'es wennehari wessubhi îza teneffes. Es'es azlama. Hinek îhsaiyat ulemaa çikirin got Xweda di Qur'ana xwe pîroz de di 99 ciha de sond bi şevê xwariye. Şev welleylî. Di not û di ciha de sond bi welleylî sond pê xwariye. Dûvre li'ennu weqt gelkî qend bi rind e û bi qîmet e cem Rebbil Alemîn hinek ji sûretê Quranê jî kê bi navê wext çêkirine. Weka weka dibê Sûretil Cumua, Sûretil Leyl, Sûretil Fecr. Sûret Duha, Sûret Asr ev tev da sûretin Xwedê pê ji qîmetê wa û ji qedrê wa. A dû vir tişkî dî jî heye inu ji hinu weqt bi qîmeta û qedriliye cem Xweda sûretek ji Quranê ji kê pê yanî çî kiriye bo dîsa îşaret ser weqt kiriye û pê xilas kiriye û înha kiriye. Çi sûretê bijîm? Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Dîsa ew jî leylet e. Ve ma edrake ma leyletul qedr. Leyletul qedrî xeyrun min elfî şehrin. Tenezzelul melaîketu we'r-ruhu fîha biizni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Dîsa fecr e. Fa wext bi qîmeta û qedirliya cem Xwedayê me we bi talî ji bo çi sond pê xwariya bi vî wext xwe de bêjî in wî jî hey jî hebin ev wext ji destê we neçî. Yani Resulullah jî dibêjî aleyhi salatu vesselam pêxemberî dibêjî dibê go wext çûnê poşman bin. Hûnê poşman bin. Çi dibêjî? Dibê ni'metanî. Di ni'm wext ni'me ya. Mexbûnun fîhîma kesîrun min nas. Hey ji wan nînin lakin wextê ji destê wan çi nû bi xwe dihisihin. Weke dibê miriyê ku serî wî li heda dikevê. Erê. Ez miriyê serî wî li heda dikevê. Es-sihhetu wel-ferag. Kes bi qîmetê sihetê nizanê illa wextê ku nexweş ket. Sadiq. Ha û nizanî qîmetê ya ku nixweş kir wextê ku ew siheta ser ku xwezî bikarî bas filan tişik bûn bêvan tişik bûn ê ma te ji destê xwe berda. Wel ferag wextê ku şixul gelek hekevê sikrawî de wela berî niha ez vala bûm û şixul nebû û min tiştek nekir. Vêce niha ez nema vala dibim. Te nema vala dibê tarê meqberê yanî ceban û tarê wê dê tê meyzînî ku hemû ne vala da. Evê ku mirine hemû jî ne vala bûn. Wek dinya bexçê nîvcoyê, baqê nîvcoyê. Dinya baqê Hemû jî ne vala bûn û çûn. Lakin wextê ku ê zanibin kêlika ku vala bê wê şixulê xwe meşênê û wê xwe reyhênê roja ku çû wê meyzênê çû cem Rebbilalemîn weke ku dibê ê ku ê ku misilman bî û herê cem Rebbilalemîn wê çilo çê bimirê dibê wextê ku herê weka ku zavaya diçê mala xwe. Maşallah. Divê ê misilman bî weke ku zavayê û diçê mala xwe. Feîzen ev jî kê li gor weqt û qîmetê weqt. Ê baş e mamoste ev şairê me yî olî heke mêj be, rojî be, zekat be, hec be çi girêdana wê bi weqtê re hene? Ti karî me şirove bike. Êma di Îslamê de di ola Îslamê de seyda êma em mihê ma mihê heyfê ne. Ew dibêjinê eşhurul qemeriye. El eşhurul qemeriye. Eşhurul qemeriye tiştê me yî îbadetê me û misilmaniya ku Xwedê ji me xwestiye hemû hatine girêdan bi wext re. Yek wê ji wana limêj e. Limêj wextekî wî heye. Ev wext berî wî wextî çênabî, piştî wî wextî jî çênabî. Divê di wext de bî. Inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûta. Mewqûta çi ya? Inn wextekî wî heye. Wextekî wê limêjê heye. Berî wî wextî çênabî û piştî wî wextî çênabî. Gotin got limêj çend limêj in di rojê de? Got pênc limêj in. Xeyo ew pênc limêj em ê çilo nas bikin ka ino ev limêj li vî wextî de ye? Ez wê de dibê na hemû ji te re beyînan diya. Çilo em beyînan diya? Dibê Xweda gotiye eqîmis selate lî dilûki şems. Dilûki şems ew jî wexta. Çi dilûki şems? Dibê ro ro wextê tê nîvê azmîn. Vê nîvê Got meyilî bi ser avayê de roj ava de bû wextê nîjû. Zewal. Lî dilûk şems zewalî şems. Lî dilûk şems. Ev ro çû bi ser avayê de bû wextê nîrû. Ew wextê nîrû dimênê kengî dîsa dimê. Dibê heta wextê ku tu sîxekî di erdê de biçikênê û tê meyzênê seha wî sîxî weka weka wî çêdibê nefsa tûla wî çêdibê ew hingî dibê wextê esrî. Dibê wextê esrî. Wextê esrî vê cê kendiya dibê wextê esrî yanî heta ku çikî ro herê ava yanî îtîfaqê ro ava. Piştî ku ro çû ava wextekî dîtî. Ew wextê çi ya? Dibê mexrib e. Mexrib. Wextê mexribî kendiya dibê wextê ku ro dişê ava sorayî dora rojê dimînî li aliyê baxerb. Wextê ew sorayî çû Ev hemû wextê mexrebî ya. Heta sorayî herî. Sorayî çû bi wextê eşayî. Salat el-îşa. Tê salat el-îşa. Salat el-îşa dibê heta kengî bi salat el-îşa wextê ku çik bê meqbûl e heta nîvê şevî. Piştî nîvê şevê wextê ku insan muttar bê û çik bê nemane heta qubeyl berî berî fecrî. Piştî wêna fecr tî. Fecr çi ya? Salat subha. Quran çi dibêjî? Bi eqîm salate lî dulûk şems. Nîro û esr. Îla xeseq leyl. Mexrib û îşa. Ve Quran el fecr. Li mêja sibî. Inne Quran el fecr kane meşhûda. Maşallah. Ev li mêj di wexte ye. Piştî li mêjê çi tê? Rojî. Rojî seyda ême weke ku me got em mihê ma mihê Heyvîna, qamarîna, qamarîna. Rojî salê meheka. Ew mehkengiya dibêjinê meha niha. Heyva niha ya. Xwe Resulullah çi dibêje? Dibê wextê gota heyva ewwelê heyva niha te dît manayê bû rojî. Wextê ewwelê heyva diha te dît bû bû eyd. Sûmû li ru'yetihî weftirû li ru'yetî. Ji bo beşdar ji hev derxin heyva niha a qemerî. Erê ne Ti ji bo xeterê neçe tey beşdar û. Quran çi dibêjî? Dibê şehru Ramadan. Ellezî unzile fîhil Quran huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan femen şehide minkumu şehre felyasumhu ve men kâne merîdan ew alâ seferin fe iddetun min eyyâmin uxar. Ev heyveka. Ev heyve hena mumkin e bêjî yaxî me zê heyvê wilo mutawasil girim yanî ez nava xwe naftirim çi belbê çawa naftirê. Tê ro heye û wek me got qemer û şems hene dibêjê şev û ro hene tê ro tê rojî girê sibeha belî fecrê heta ro herê eva. Ji delîla me ya we atim we atimmu siyama îla çi îla leyl atimmu siyam kulu weşrebu Heta yetebeyyene lekumul xeytul ebyadu minel xeytil eswedi minel fecri thumma atimmu siyama ilel leyl. İzen kulu veşrebu heta yetebeyyene lekumul xeytul ebyad minel xeytil eswedi. Heta fecr vedî. Fecr yanî berî fecrê tê de xwanê bê tê mênê vê cib rojî heta go ro herê ava tê fitirê. Meyzê ev jî kê girêdayî bi wext re. Yanî em karin bêjin beşdara ji ber wextê me jî bi dawî bû mamoste me hay ji xwe nebû maşallah te berfirehî tişt şîrove kirin. Yanî em dixwazin em ji beşdara re bêjin hege mêj be, hege rojî be, hege zekat be, hege hec be temam girêdana wê giring hene bi wextê re bi demê re û ji xwe wek got te beriya vê pirsê jî te anî ziman Hingî ku weqt li cem Xuda giraniya wê heye û giring e, pê sûnd xwariye. Lê wilo hema me diva ku pirsa tey dawî bi kurtayî mamoste ji ber weqt zoriya me bir. Em bi rastî ez bi xwe jî bi xwe nehesiyam ku weqtê me derbas dibe. Lê pirsa. Yanî heta hec jî seyda ew jî girêdayî ye bi wext. Qur'ana pîroz dibêje dibê el heccu eşhurun me'lûmat femen ferada fîhinne el hecce fela refese wela fusûqa femen ferada fîhinne el hecce fela refese wela fusûqa wela cîdale fil hecc. Yani ew jî girêdayî manayê ne wextek heye inu mana naxwe nikarim çi heyv hebê ez herim hecî nehat nikare her heyv terê hecî heyveke muhedded heyv heyvne muhedded ji te re hene ew çi heyvê hecê ne. Çi ne ew heyvê hecî? Heyvê hecî teban heyvê qemerî ne yanî ê qemerî ne, mihê qemerî ne. Şewal û Zilqe'da û deh rojê Zilhecca. Ev ê hecî ne. Berî wê ne tu nikarî herî hecî. Gotina me talî seyda wextê ku wext mabê. Hema bi kurtayî mamoste. Divê el weqtu min zeheb. Maşaallah. El weqtu min zeheb. Divê wext ji zêr e. Bel huwa ji zêr bihatir e. Çima ji zêr bihatir e û ji malê dinyayê hemû ka bihatir e? Divê malê dinyayê ku çû heye tu vegerênî. Lakin li weqt tiştê ku çû nema divegerî. La ilahe illallah. Weke ku ê ê erebî ji şairê erebî dibêje Ela leyte şebabe yeûdu yewmen. Feuxbiruhu bima feale el-meşîbu. Nema divegerî. Nema divegerî. Welîzalik dibêjin inu weqt ji malê dinyayê ji kî girantir a û bi qedirtir a û bi qîmettir a. Mal dikarê vegerînî lê weqt lehza ku çû nema divegerî. Û çiqa ku mirov bixwaze inu wela xwezî ez vegeraba xortanî, xwezî ez vegeraba deh sala paş de tu nikarî vegerî. Wa madem kî wilo ye Xweda ji kê dibêjî te dibê çi? Dibê wî wextê wextê ku wilo xwe wext bihaya û bi qedra û bi qîmetiya û ji malê dinyayê girantir a bixwaza got fêdê ji wî wextê bikê çi dibêjî? Wesari'u ila mexfiretin min rabbikum we cennetin erduha semawat wel ard uiddet lilmuttaqin. Ha yanî Wextê xwe winda neke û bihewile ku tu fêdê ji wî wextî bikê, li'ennu ev wextê ha ku te fêde jê kir wê te gihênê razîbûna Rebbil Alemîn û wê te gihênê bihişta wî na. Ku tu gihayî bihiştê manayê tu ketî seadê de. Weke mêrik hat zemanê berî hê wextê ewelê îslamê got ela kullu şey'in ma xela Allaha batil. Yekî misilman ew xwe nû ê cahiliye nizanî ê misilman got sedeqt. Sedeqt. Kullu şeyin ma xelaq. Ve kullu naimin la mehalete zaili. Çi naîmê heye zelim got kezebt. Fe inne naîmel cenneti la yezul. Maşallah. Fe inne naîmel cenneti فإن نعيم الجنة لا يزول فبالتالي وقت إنسان في دج وقت خو بكي ومروف في دج وقت خو بكي ويجي راضي بنا رب العالمين تجاي راضي بنا رب العالمين يجيني بهشتي وقت تجهاندي بهشتي تشكي دي جدي للذين أحسنوا الحسنى والزيادة. El-Husna çiya? Cenneta. Ziyade çiya? Lezîne ehsenû el-husna me fêm kir cenneta. Ziyade çiya? Ziyade dibê hûn ê li wecihê Rabbil Alemîn meyzînin. En-nazar ila wecihihil kerîm. Ev razî ev gotî xwesteka me ye û mubtexa me ye û Xwedê Teala me û te jê mehrûm neke û beşdara jî jê mehrûm neke. Em gelekî spasiya te dikin mamoste. Ev bersivê te yî berfirayî û şirovekirina te yî xweş ji va pirsar e. Em dîse jî gelekî spasiya te dikin ku dîse tu li me bû mêvan. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Bi rastî pirsine meydin jî hebûn lê weqt bi me re arîkar nebû. Ji bo vê yekê bera ev xeleka me jî ji ter bibe sûd û aqil jê bigire. Wextê xwe, dema xwe bi valayî ji dest xwe bernede birayê min, xweha min. Saeta got tê de, têxe xizmeta razîbûna Xuda û Resûlê Xuda, li qinciyê xwedî derkeve û ji xerabiyê dûr bikeve, lora dinya sê saet in. Saetek çû û saetek tê û saeta got tê de. Saeta got çû nema vedigere û ya got bê jî em nizanin em ê bigihêjînê an na. Ji bo vê yekê saeta got tê de tijî bike bi qenciyê da got bigihêjê razîbûna Xuda bi hiştek firebûna wê ji erd û ezmana firetir e. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu. Selam.